Piştî jimareka zor a mamostayên bingehê nexwendewariyê daxwaza xwe arasteyê Badînan Satkirî derbareyê nedana mûçeyê wan yê sala 2014-2015. Me wek Mustafê Badînan Sat viya vî babetî digel layenên şolejê şilove bikin. Serokê Sendîka Mamostayan Leqê Duhok diyar diket, Rojane hewl didin da ku mûçeyê wan mamostayan bi her we neçît. Lê wan piştrast jî dikin, me ageh li wan heye û mafê wan berz enabît. Şêm ji me te rastin xerciya hem xerciyê êk ji wan merkezê nexîndewariyê bûn û heta wan bê jî gelek gelek tesîr lê hate kirin. Ji 2014 heta 2015 ez şêm ji me te nêzîkî 200 û tiştek milyon yê wan bê jî nexîndewariyê mayne li dev hikûmetê. Me gelek gelek hewl dayîn gel Wezara Darayî û gel Wezara Perwerdê li mekteba Sikistanê me çend yadaşnameyê dayînê gel heta wan xwe jî çûne lijna perlemanî li Duhokê. Perlemanê Kurdistanê çûne Encûmenî Muhafazê em ê dî ve ya 2016 wayê wergirtîn me dîsa me hewl dan gel xezîna Duhokê bi sopasî ve bû Sit Esmaîl mudîra xezîna Duhokê gelek harîkar bûn gel me teqrîben ya 2016 çi nemayne îhtîmal ev heyvê dîma kin wan. Ji layê xwe ve Seroka Lijna Perwerdeyê li Encûmenê Parêzgeha Duhokê Cimbet Akreyî ragihand, Me nivîsînek bo Rêveberiya Giştî ya Perwerda Parêzgeha Duhokê bi wekalet hinartiye da ku bilez çareyek li wan mamostayan bihête kirin. Herwesan Berpirsê Pişka Nexwendewarî li Rêveberiya Giştî ya Perwerda Parêzgeha Duhokê ragihand, jimara wan mamostayan 114 ne. Mûçê 2014, 2015 û 2016, 2017 ku niha ye wernegirtiye. Herwesa navbirî ew çende jî diyar kir, me çendîn caran hewl dayne ku mûçê wan mamostayan wekû par asayî bibîteve, lê ya bê mifa bû. Kertê perwerdê rastî kertekê te wekî dibêjin gelek meşakilê tên. Li wan meşakila jî êk ji wan bingehê wekî dibêjin nexîndewariyê ye. Seranserê parêzgeha Duhokê sîh bingeh hene. Li hemî qezaya perwerda Rojava bi xwe ve digiritin. Şêxan, Akrê yanî me muhawele kirîne û dê berdewam bîn muhaweliya xwe çareseriyekê bînîn bo vê arîşê. Belê mamoste ew hîvî bin ya jî bihîvî bin ser vî mûçê ku hîn. Ne ne me hewlit kirîn û hewlit me jî dê berdewam bin. Berî çend rojeka jî her me peywendiya li gel Seydê Emer Rêveberê Giştî Wekaletê kirî. Me jî muhawela kirî, we jî muhawela kirî. Pirêka UN'ê ev mewdua ê tê çareserkirin. Çûyne xezînê par û sala par 15 16 bo mamosta hatine serfkirin. Her mamosta 1000 dayê. Bes bo ev sala wextê me dest tavêtiyê careka dî ku bingehê di xwe vekeyne ve li dîv tewcîhatê di wezareta me ya perwerdê ku bingeha vekin. Me 97 mamosta hatine danan li seranserî parêzgeha Duhokê bo gotina dersê nehêlana nexîndewariyê. Li êkî deh Heta nûke taben îşte heyva 12 xilas nebe yanî ev e sê heyv. Li van sê heyva de me muhawile kir li gel gencîna Duhokê ku li dîv ew telîmata par hatî û me 100,000 bû mamostayê serf kirîn her 100,000 bû mamostayê serf keneve. Taben gencîna Duhokê yanî heta me qawîmê xwe çêkir me qawîme jî birine gencînê. Gencînê gotî çênabîtin ev e telîmat in ev e ne emrê serfê ye. Li goreyê nivîsîna jimare 19343 ewa li roja çar 11 2014 derçûy, biryar hat bo dan ku sîh bingeh bo nehêlana nexwendewariyê bihêne vekirin bo demê diyarkirî û prosa xwendinê lê ya diyar bû. Lê her wekû ya diyar li dî gotina mamostayên dewam lê kirî, dan hamûçê wan nehatiye dan.